Navê min Sebah Reşîd e. Ez ji mentiqa Efrînê me. Em ji Êrfîn yani em koçber bûn. Em koçber bûn hatine Şehba. Li Şehba jî yano em bên me zehmetî dîn çima me nedî me dî yano bes em heta me xwe hew kir em tekra hev zehmetiye hate ser me em pir bêş bûn yano em li Şehba em tima bi emel bûn em biftilin em bên Efrîn me va dixuya herêma Efrînê bû yano me digot herêma Efrînê me nedigot Şehba. Em yano pir bi hew bûn. Ê wextayê de em hatinî vê derê em pir bi êş bûn. Em pir bi êş bûn. Hundirê Efrînê de 58 roja me ber xwe da. Me ber xwe da û taliyê re me nizanî çito bû dîsa wekî derketina Şehba. Em hatine firotin, em çito bûn em nizanin ye bintî. Heta nuqta taliyê em di Efrînê de ber xwe didan. Me royê 20 şehîd ez yano elan dikirin, si şehîd me elan dikir. Dîsa me ber xwe dida. Heta nuqta dawiyê. Ê nuqta dawiyê de gotin derkevin. Derkevin xelkane ber piyê xwe ve dîsa derket. Şehba jî elebine ve tiştek gitin nebû. Mabênê rogê û şevegê û saetegê. Gotin rabin dîsa em ber piyê xwe ve derketin. Heta heft sala Hîsên xwe cage di çîçikê kewinan de me bi kirê bûn jî li Şehbayan em ne hewşê di me bûn ne milkê me bû ne der bû. Û dîsa li Şehba jî em derxistin em hatin vê derê. De wê rojê em bên em şa bûn me got gelê me bi hev kir em bên em kê dîsa vegerine welatê xwe. Welle anê morala me emekin bû. Ê min nefsê min di şehîde min şehîd bûn min yano neda negiriyam jî. Min digot em ke welatekî çêkin. Yano milet min re digot yano moralê xwe ji min digirtin. Digotin min digot zirar tune. Hege em şehîda nedin em welata jî çênakin. Wextê welatê me hebiya qe şehîdê me jî şehîd nedibûn. Yano daxa Efrîn çûye egiriya. Ser zarokê xwe negiriya. Wexta min ji Efrîn derketinî û şehîdê min hane hatine ber çavê min, yano min ser şehîdê xwe nedagirî min ser Efrînê dagirî. Daxa min ji Şehba derketinî tewir em ew morala me şikî. Bes li Şehba wexta me hevalê xwe didînî, me qeweta xwe didî, me hew didî morala me bilind dibû. Me digot emel heye em biftilin, em ê biftilin înşela me yano em he serbilind bûn. Û vê gavê jî em ragihîştine vêrê. Wê royê emelê me dîsa moralê me bilind bû. Ê tim xort e, em time bi emel in, em emel qut nakin ye bintî û em ê time li ser piya bin û em ê tîbûnê jî tehmûl kin, birçîbûnê jî tehmûl kin, em ê germê jî tehmûl kin, vêrê sehra ye, sibe germ e, em ê gî tehmûl kin. Menê em biftiline Efrînê xwe. Ê tiştê tewrî biha me li Êrfîn hîşt, şehîdê xwe me li Êrfîn hîştin. A me em biftilin, em serne ser tirbê qiçikêt xwe û em dîsa welatê xwe bibînin. Navî me Fîraz Fewzî Silêman e, ez ji Efrînê me, ez ji gundî Diraxliya min nahiyê Şera. 2018 wedî dewleta Tirk êrîşî Efrînê kir. Di Efrînê de me 58 roja berxwedanî kir. Di wê berxwedaniyê de pir tişt hatin diyarkirin yanî piştî 58 roja komkujîya çêkirin di Efrînê de di gundê Mehmûdiyê de. Piştî wê em derketin em hatin Şehbayê. Di Şehbayê de jî me wek bajarek ji xwe re çêkir. Me ji xwe re kar ava kir tê de. Em bi kar bîn, em dişixulîn. 2025 dîsa dewleta Tirk êrîşî ser me kir. Yani navberê 2024 û 25 dîsa êrîşî me kir. Piştî berxwedaniya heft sala yani em bi zorê derxistin. Em hatin meselen di rê de zarok vê xwarin man. Pir tişt hat serê me. Piştî wê em hatin vê derê. Me xwe li vir bi cih kir. Piştî hilweşandina nîzamê Be'es nîzama nû hat ser avakirin. Hinek gel kêfxweş bîn ku ev nîzama hat çêkirin ji ber ku em vegerin malê xwe. Hinek îtîfaqiyat hatin çêkirin ku gelê Efrînê vegerê gundê xwe, bajarê xwe. Hinek em kêfxweş bîn. Hev tişt jî hîn nehatiye avakirin yanî tiştek yanî heta niha ti tişt ji me re xuya nebî yan em vegerin venegerin hîn tiştî diyar tune ye. Bangewaziya me jî ji alemê re ena em piştî heft sala gerek em vegerin malê xwe. Neyên em ji malê xwe derkevin. Heya niha ti tiştî bêle tune ye. Zaten derketinê me ji Şehba yanî hin kes hatin hindakirin. Yanî hin mirovê me hatin binçavkirin heya niha ne diyar e yanî em nizanin mesîrê wan çi ye. Yanî di demê em derdiketin şûr bi milet re dikirin yanî li milet dixistin li ehdas hinek milet xistin yanî ji bo xwarin tune zarok birçî man. Sê roja em di retlê de bîn sê roja xwarin tune edwiye tune. Piştî em derketin em gihîştin Reqê Hinek munazeme hatin ser rê me, xwarin anîn ji zaroka re, şîr anîn, yanê me debarê xwe kir. Heya çîkê em misteqir bîn. Ê niha li vi derê meselen erê em li vir in bes dîsa em dixwazin em vegerin ji warê xwe. Çi qa bibe yanê ne wek cihê ku em lê ne. Cihê em lê dayik bîne başqe ye. Hinek nîzama behs em dikirin dûrpêçê. Meselen mazot, ard ser me xwe dikir lê dîsa me dest ji berxwedaniya xwe bernedida. Çimkî tim milikî me li Efrînê bî. Me dixwest em vegerin Efrînê. Me digot çi dibê mila bibe. Bes em vegerin Efrînê. We dît li Komkicî li teref heta çêkirin 8 zarok hatin kuştin, meselen şehîd xistin. Piştî wê li Aqîbê dîsa Komkicî hat çêkirin. Lê me dîsa dest ji berxwedaniya xwe berneda. Me tim digot em ê vegerin Efrînê. Efrînê. Ê ev tişt jî pêk nehat û dîsa jî em li vi derê ne, em dîsa jî em dibên em ê vegerin Efrînê û em dest ji berxwedaniya xwe bernadin. Ha di Efrînê de erê em derketin. Meselen tenê ev dijmin ne tenê dijminê gelî Kurd e. Dijminê xwezayî Efrînê Kurd jî. Yanê niha tu dijminê Kurd e. Meselen dara bi te çi kirî, xwezayî wê bi te çi kirî yanê texeyura demografî tê de hat çêkirin. Yanê darê wê hildikê divê. Meselen dara çi kirî, xwezayî bi te çi kirî tu dişewitînî. Û herî dawî em dibên îşallah em ê vegerin Efrînê. Bawerê me jî bi hêza me heye û hêza rizgarê Efrînê berxwedaniya xwe kir û her tim jî ê berxwedaniya xwe bike û bijî bijî ji gelê Kurd re.